Zinar Şîno çû Yûnanê li gel tîma xwe çû Malakasa nêzikî kampa koçberan e ku ji belemê rizgar bûne li gel min e. Zinar wê bi min re be. Zinar agahdar e li wê derê rewşa koçberên ku rizgar bûye çawa ye, hejmara wan çiqas e, kesek heye xwedî li wan derkeve yan na ka Zinar bînin zehmet nebe. Dîmen tune. A dîmenin. Dil bixwîn ez heme. Dîmen heye dil bixwîn. Dîmenin zinar em dîmenan dibînin. Ev dîmenên koçberan in ku ji bo kampê têne şandin. Zinar edî teslîmî te dikim stûdyo. Ka bêje ev çi ye? Belê. Dil bixwîn ev dîmenên we niha dîtîn hinek ji wan kesa bûyne yan wan koçbera bûyne yên rizgarbûyî ji ewê yextê belemê gemiyê di navbera her sêya de bûye ew ji nexweşxaneyê vedigerîne ve kempê. Nizanim wew temaşevanan dît ya ne du genc di dawiyê de bûn û destên xwe bilind dikirin ku amajeya bi sipaskirinê bûyne ku ew rizgar bûyne. Di vê kempa li pişt me de nizîkî 40 kîlometran ji bakurê Esîna dûr e bajarokeke biçûk navê Malakas e du kemp lê ne ev kempê ya nû ye û ew rizgarbûyî ji 104 rizgarbûyan yên gemiyê nizîkî 70 kesan li vê derê ne hinek di nexweşxanê de ne hinek pêwîstiya wan weke niha di pasê de temaşevanên Rûdaw û we dîtî ew bûne yên ku sibe sibehiya dibene nexweşxaneyê çareseriyê werdigirin berî dema razanê careka dî vedigerîne ve nav kempê. Kemp dayê xistiye ji bo hîç kesekî nîne bi derkevîtin ta ku kaxezên wan durist nebin. Eger hinek ji wan bêne dîtin dil bixwîn hinek ji wan kesên ku di hundirî kempê de ne bacayek li stûyê wa ye. Ew kesin yên ku demeke di nav kempê de ne daxwazên wan nav nivîsînên wan temam bûyne. Bi wan heye bi wê bacê sibê bi derkevin heta êvarê yan jî çend saeteka bi derkevin berî demjimêr heştê êvarê careka dî divê derbasî vê kampê bibît. Ev e sîstema dawiyê ye ya koçberan ya ku li Esîna bi vî awayî heye. Herî dawiyê derbarey rewşa wan rizgarbûyan û hewlên Esînayîn ku di bo vê gemiyê hebûyne îro Hêzên deryayî yên Yunan daxuyaniyeke nivîskî belav kiriye, dibêjin em hîn lêgeriyanên me berdewam in bi helîkopteran, bi balafiran, bi gemiyan, bi fragetan. Bi van hemûyan hewlên wan berdewam in ji bo wê çendê ku zêdetirîn Agehiyan werbigirin lê bi hêviya wê çendê jî ku eger kesekê diyê zindî mabît yan jî bikaribin zêdetirîn kesên ku bûyne qurbanî ji ber ku ev e çend rojek bi ser ve çûn gav bi gav kêlî bi kêlî çansê rizgarbûna kesên heta niha çarenivîsa we diyar nîne gelek gelek kêm dibîtin. Di daxuyaniya nivîskiya ya hêzên deryayên Yûnanê de hatiye dibêjitin Heta niha weke berî niha hejmara herî dawiyê 104 kes hatine rizgarkirin, 78 term hatine derxistin. Nasnameya wan kesên ne rizgarbûyî ne jî yên termên wan derêxistîn nehatiye aşkerakirin. Lê li gorî zanyariyên heyî heta niha ew e ku di nav wan de Kurd hene, Kurdê Rojava, Xelkê ji Sûriyeyê heye, Pakistanî hene, Misrî hene, her wisa Filistînî hene. Ev e hejmara herî zêde pêk tê. Eger me çans weke tîmê Rûdaw hebû em hinek ji wan rizgarbûyan bibînîn, hejmareyeke wêneyan ya vîdeoyan li ber destê tîmê Rûdaw e ji bo ku em wan pêşanî wan rizgarbûyan bideyn. Bi rastî ev e ew gemî bûye ya di nav de. Taybetî jî qatê jûr yê herî jûr ji ber ku sê qatên wê hebûyne. Hinek ji wan vîdeoyan e di nav vîdeoya de mirov nikarîtin sed sedê bêjîtin kî ji van kesan xelkê kî ve ji ber ku rûyên hemûyan weke hevdû ne, nizîkê hevdû ne lewma jî gelek zehmet e. Lê pirsek ku qet Yunan naxwazîtin heta niha dil bixwîn xwe lê xwedî derkevîtin ew e ku. Ew rexneya li Yunan dihête kirin ku kesê di vê kemiyê de bûyîne gihiştîne ava Yunanî peywendî daxwaza alîkariyê kiriye zêdetirî carekê. Yek ji gemiyan hatiye xwe nêzîkî wan kiriye piştî ku ew hatiye sekinandin hêzên deryayê ew paşbek kirîne careke dî paş ve vegerandîne û ji bo ku bikevine nav Sinûrê wê ava deryayê ya di nav ya rêya Îtalya ye, Yunan e û Lîbya ye da ku di berpirsayetiya Yunanê de nemînin. Ev hinek hinek datayên herî dawiyê ne, beyanatên herî dawiyê yên yên rêrew û geriyanên di nav deryayê de ne yên ku hatine aşkirakirin heta niha. Û giliyeke mezin jî dihête kirin ji ber ku ew poşbeka hatiye kirin çend caran hewl daye wan pal den pal den bûye encama wê çendê ku ev gemiye wergerîtin û heta niha ew hejmara mezin ya çarenivîsê wan e diyar e, winda ne, nizanin zindî ne yan jî bûyne qurbaniyên vê pêla koçberiyê, kî ne ew kes, bo çî ve ev çende hatiye kirin, gelek bi bêdengî siyasetvanên yên Yûnanê mijûlî wê çendê ne ku hilbijartin li vî welatî yên gera duwê bêhne kirin, her wekî wê carên berî niha rûdaneke biçûk bîtin, Bêyî ku gelek behsa wê bêhte kirin, kempeynên hilbijardinan berdewam in li vî welatî û dibêjin ev berpirsayetî hemû ji bo şikestina siyaseta ya Yekîtiya Ewropa vedigerîte ve di pirsa koçberiyê de. Wate gelek gelek kêm ev pirse ji bo raya giştî bi taybetî jî partiyên niha rikaberiyê dikin ji bo deselat wergirtinê yan jî serokwezîrê karbirêker Kyriakos Mitsotakis min berî niha ji hinek ji Yûnaniyên ku li vê derê bûyne min pirs ji wan kir min gotê ka Nîtos Mitarakis wezîrê koç û koçberan hatiye vê derê kî hatiye vê derê kesek nehatibû Alexa Alexê Alexê Tsipras serokwezîrê berî niha û serokê partiya opozisyonê Sêrêza roja yekê wextê rizgar bûn ne li vê kampê lê li ser benderê çi bû seredana hindek ji van koçberên rizgarbûyî kiribû Dilbixwîn. Zinar, êdî te mecal nehişt ku ez hinek pirsê din ji te re bikim ji ber ku te bersiva hemû pirsan dan û baş anî ziman. Êdî bi rastî xelkê me dizanin ku li wê derê çi heye û çi tune ye û zor spas û dest xweş ji bo te û tîma te. Kîjan kamîraman li gel te bû Zinar? Ferhad e weke her car. Ferhad e. Ferhad ji min re silav bike û spas ji bo van dîmenên ku Ferhad dan ekranên Rûdawê. Mala te ava, mala Ferhad ava û bi xatirê te. Spas.